Helbestvanê ciwan dildar dema ku sekreterê giştiyê Partiya Hîwa bû û li zindanên Îranê bi helbesta Eyraqî bersiv dida gardiyanên ku îşkence wî dikirin, nizanîbû ku ev helbesta wî wê bibe siruda netewiya Kurdan û hemû aliyan li dora xwe bike yek. Dildar ku navê xwe yê rastî Yunus Rauf e, 20 Sibata 1918 li bajarê Koyê yê Başûrê Kurdistanê ji dayîk bûye. Malbata wî beriya şerê cîhanê yê yekemîn yek ji malbatên herî dewlemend ê herêma Koyê bû. Lêbelê bi destpêkirina şer re piştî ku Osmaniyên êrişên xwe yên li ser Kurdistanê zêde kir, mîna gelek malbatan, malbata Dildar jî mal û milkên xwe wenda kir. Dildar wê piştre bi vî rengî qala wan rojan bikira. Sala 1918 sala herî nebaş bû ji bo Kurdistanê. Birçîbûn û xizanî de asta herî bilind bû. Zeviyên me yên çandiniyê û bexçeyên me ji aliyê Osmaniyan ve hatibû talankirin. Me mala xwe her tiştên xwe ji dest dabû û li maleke biçûk a kirê liman. Lêbelê tevî vê yekê jî malbata min li ber xwe da û bi vê daxwaza jiyanê min mezin kirin. Bûyera herî girîng a ku bandor li zarokatiya Dildar kir, ji aliyê Osmaniyan ve darvekirina Xalêwî ye. Rondikên ku dayîka wî Zehwe Xurşîd Efendî li ser birayê xwe barand, ji bo Dildar bû havênê welatparêziyê. Mîna ku tiştên bi serê malbatê ve hatiye têrê nedikir, Dildar di çarsaliya xwe de bi nexweşiyeke giran dikeve. Li nexweşxaneya Keleha Hewlêrê demeke dirêj tedawî dibîne û ji nexweşiyê rizgar dibe. Lê mixabin dema ewdgihê ji 8 saliya xwe vê carê birayê wî Cewad jiyana xwe ji dest dide. Ji ber vê trajediya malbata wî, Dildar ancak di 9 saliya xwe de dikare dest bi dibistana seretayî bike. Tevî vê yekê jî wê di perwerdeyê de timî xwendekarekî serketî bûye. Xwendina xwe ya dibistana navîn li Ranyayê lîsê jî li Kerkûkê qedandiye û di wan daman de berê xwe daye wêjeya Kurdî. Hîn 15 salî ye û dest bi xwendina dîwanên helbestvanên navdar ên Kurd ên wekî Pîremêrd, Bêkez û Wefayî kiriye. Bi xwendina berhemên Mehmed Emîn Zekîbek û Seyîd Hesên Heznî hişmendiya dîroka Kurd bêreçê dibe. 3 salên ku ji bo xwendina lîseyê li Kerkûkê ma ji bo Dildar gelekî girîng bûye. Di 19 saliya xwe de di sala 1937 de meha Îlonê de teva komek ji hevalên xwe yên xwendekar li mala Şakirbek Celal li hev kom dibin û bi bandora civata karbonarî ku di sed sala 18 de ji bo rizgariya İtalyayê ava bibû, wê şevê biryar didin ku pomeleya bi navê Darker ava bikin. Armanca wana bingehîn, azadiya Kurdistanê û yekkirina çarperçeyên Kurdistanê ye. Darker wê piştî salekê di hezîrana 1938 de bibûya Hîzba Hîwa. Refîq Hilmî wê bibûye serokê vê partiyê û Dildar jî wê bibûye sekreterê giştiyê partiyê. Heman salê helbestên Dildar jî wê di kovara wêjeya Gelawêj de bihata weşandin. Lêbelê Dildarê ku ji bo karên partiyê piştî Silêmaniyê derbasî Rojhilatê Kurdistanê dibe, li wê derê dîl dikeve destê rejîma Îranê. Li gorî hin çavkaniyan, Dildar piştî ku dîl hate girtin li zindana rejîmê li dijî zext û zilma gardiyanan helbesta Eyraqî nivîsandiye ku piştre ev helbest wê bi navê wî bihata bîranîn. Li gorî hin çavkaniyan jî Dildar helbest li Bexdayê di dema girtîgehê de nivîsandiye. Tişta teqez ev e. Dildar di vê helbestê de diyar dike ku
gelê Kurdûyê têk neçe, bi felaketan wê hilneweşe û di tevahiya dîrokê de wê her tim li ser piyan be. Piştî ku ji girtîgehê derdikeve, ji ber ku partiya wî hîva lawaz e, Dildar biryar dide ku jiyana xwe ji cihê mayî dewam bike. Di sala 1940 de dest bi Fakulteya Hukûqê ya li Bexdayê dike û di sala 45 de diqedîne. Li gel helbesvaniya xwe her wiha li Bexdayê dibe parêzerekî ciwan jî. Di 22 çileya 1946 de dema ku li qada çarçîreya Mehabadê di rêberiya Qazî Muhammed de Komara Kurdistanê hate ragihandin, ev roj ji bo Dildar jî dibe roja herî kêfxweş. Ji ber ku Komarê helbesta wî ya Eyraqî bikiriye Sûrûda netewî. Piştî ku Komara destpêkê ya Kurdan piştî 11 mehan tê hilweşandin, navê Dildar û helbesta wî Eyraqî jî weke mîrateyekî ji neteweya Kurd re dimîne. Piştî têkçûna şoreşê heman salê Dildar jî bi gelek nexweşiyên giran dikeve. Nexweşiya dil, romatîzma û êşa giran a serî li du hev êrişê wî dikin. û dema pelê salnameyê 12 Mijdara 1948 nîşan dide, êvarê li sînemaya Hemra ya li Hewlêrê dema ku li fîlmê li ser jiyana Selahaddîn Eyyûbî temaşe dike, jinişka ve xerab dibe û di rêya nexweşxaneyê de helma xwe ya dawî dide. Li gorî hin dîroknasên Başûrê Kurdistanê Dildarê 30 salî ji ber ku hatiye jehrîkirin jiyana xwe ji dest daye û ji ber vê yekê jî bi merasîmeke ku tenê malbata wî lê amade bû li Hewlêrê hate veşardin. Piştre jî cenazeyê wî hate derxistin û li warê wî koyê hate veşardin. Ji ber bandora giran a têkçûna Mehabadê nayêzanîn, lê di heman salê de dîroknasê navdarê Kurd Mehmed Emîn Zekîbek helbestvan zîwer û Faîq Bêkez jî jiyana xwe ji dest dan. Di encamê de afrînerê Sûrûda netewiya Kurd Eyraqî Dildar beriya 73 salan koça dawî kir û sedema mirina helbestvanê ciwan Dildarê 30 salî hîn jî nayêzanîn.